Birêz Adnan dema we xweş be. Çi mesela van dibistanên taybet e, dibistanên giştî ne, gerek hin werin girtin, gerek hin werin vekirin. Yanî eger hûn ji me zelal bikin li heremê çi diqewime di derheqê vekirin û girtina dibistanan de? Ji bo xwendinê û sala 2025 bi rastî salek ne wek her salê ê ku derbas dibûn di herêmê me de ji ber desteya perwerdê ji 2014 heta 2025 a berdewam e di karê perwerdê de. 21 bajar li Cimel Cezîrê bi perwerda desteya perwerdê dihatin fêrkirin. Di bin sîstema Rêveberiya Xweser de ji bo wê ew du bajar wek Qamişlo û Hesekê tenê ew çarkoşê ê hebûn girêdayî rejîma a çû derbas bû rejîma Be'es ew jî neman yanî fe ji bo wê ew xwendin di sîstema Rêveberiya Xweser û Desteya Perwerdê jî de di rêziknamê de Çi dibistanê yanî xwendin bi pera nayên kirin yanî çi xwendin li herêmê hebin ê me xwendin li cime yanî bê sînor e. Xwendin gerek neyê neyê karanîn wek projên bazirganî bin wek ew bin. Fe ji bo wê xwendin li cime bê bê ew e û çi navendê ku bi van karanê hanê dike em li himber wê disekirin ya dîtir jî Ew çarkoşe jî piştî meha 12, heştê meha 12 yanî nema ew rejîma ku berê li vê derê bû, ew sîstemê ku berê di wan her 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 du bajara çêk danî ew jî neman yanî. Fe ji bo wê çi herêmê heye herêmê di Cezîrê de yanî gerek di bin sîstema desteya perwerdê de bên meşandin yanî sîstema me jî xuya ye. Fe ji bo wê yanî me him daxuyanî jî dan ji bo her kes binas bike. Yanî pêşeroj ji bo van dibistana nêhanê wê çawa be ji bo van navendê ê ku. Birêz Ednan yanî niha eger ev navendên taybet ev cihê bi pera yanî perwerdeyan didin heger bêje em ê belaş bidin hûn ê dev ji wan berdin yan jî wê biryar ji bo wan dîsa derbasdar be. Bi rastî ew navendanê hanê wexta hatine avakirin ji bo ji bo bi pera bin yanî ema wexta ke bêjin em bê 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 pere kar dikin ew ya yanî ez dibêjim wê him ew jî nekin û heger bikin ji xwe tiştekî baştir e yanî gelek zor û zehmetî henin di sala îsal yanî bi rastî. Yanî wê niha minhacê Şamê yan jî minhacên Rêveberiya Xweser gerek bidin. Niha ji bo ew wî aliyê han ew minha ciwan girêdayî yanî ew komîteyê ku niha dan û stendinê de nin bi hikûmeta Şamê de ya dîtir jî min ana dîsan got yanî tenê ew perwerde di wan her du her çar koşê ê ku li her du bajara bû dihatin dayîn îro ew jî tune yanî fe perwerda ku li herêmê me bê dayîn wê tenê perwerda desteya perwerdê bi yanî ew tiştê me bin yanî. Ti pirsgirêk heta niha ji bo pêkanîna vê yekê li pêş we derketine, ti kes hene ku qebûl nekirine û gotine em ê dîsa vî minhacî bixwînin ji ber ku wek dibêjin yanî tê naskirin, UNICEF wî nas dike, dinya wî nas dike. Ti tiştên vî awayî li pêş we derketine di pêkanîna vê biryarê de? Ji bo wê niha ême di desteya perwerdeyê ji 2014 heya 25 a 11 sala di jimara şagirtê golcim me fêrî van minhaca dixwînin minhacê rêveberiya xweser zêdeyî yanî 250 hezar şagirt bi van minhacanê hanê perwerdeyê dibînin yanî tenê min got yanî çend dibistan henin evê ê got di Hundirê navenda Hesekê û Qamişlo cihê berê rejîma Be'es li wê derê bû ew perwerde didîtin. Hinek ji wan jî em wan ketin dan û stendina diyanî. Ewana jî yanî niha heta anha jî ê go go qebûl nekin yekcar tune ji ber çi dibistan hebû niha me vekirinin û şagirt tên ci me bi hezara şagirtê go berê li wê derê dixwendin niha giş tevlî dibistanê me dibin û perwerda me dibînin yanî. Heta roja îro jî şagird ji bo ji bo ji bo dêra ji bo kenîsa wê çawa be eger tu vê ji me zelal bike pir nîqaşa vê mijarê tê kirin wê ew jî çi minhacî bixwînin îdî ji niha şûn de biryar ji bo wan jî wê derbasdar be gelo. Wela niha biryar em û em wan yanî hevalê ê wê derê jî em dan û stendina denin yanî ji bo we ya ew ji xwe hinek tiştnî îro derketin yanî tiştnî yanî Ne rast rast dihatin yanî ji ber em û em û wan yanî hevalana em dan û stendina denin ya din jî me ji wan re gotî yanî minhacê bê dayîn. Li herêmê me wê minhacê rêveberiya xweser bûye. Hinek pêşniyarê cuda jî ji bo wan hebû, ew bikin nekin nizanim ama minhacê bê dayîn yê rêveberiya xweser ye. Pirsa dawî ji we bikim birêz Ednan. Xwendekarên ku li cem van dixwendin yan jî minhacê Şamê dixwendin, mamosteyên wan ê ku li dibistana bûn wê qedera wan çi be piştî vê biryarê a ku êdî we derxist ji minhacên rêveberiyê pê ve tiştekî din li vê derê nayê xwendin? Niha ji bo mamosta yanî roja a rejîma Be'es ket me deriyê xwe ji wan vekir yanî me got em wek desteya perwerdê deriyê me vekirî ji hemû mamosta re ê bixwaz wer li cim me yanî karê xwe berdewam bike em hazir in ji bo wan yanî wan pêşwazî bikin heta roja îro jî deriyê me vekirî ji çi mamostî re bi bixwaz wer li cim me kar bike di aliyê perwerdê de Yanî ji ber mamoste mamosteyî misal mamostê bîrkarî, mamostê fîzya, kîmya wana dikarin dersê xwe berdewam bikin yanî werin li cime deriyê me ji wan vekirî yanî ji bo wê. Belê. Ednan Berrî Hevserokê Desteya Perwerdeyê yê Kantona Cizîrê. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn di derheqê biryara xwe û pêkanîna wê de we bi me re bi par vekirin. Ser çawa.